Wala çîroka Bîrnebûnê niha îlanik di qestekê de derket, îşte kovarek çêdibe. Nav jî lê kirine Bîrnebûn. Bîrnebûn zaten ew îcada wî hevalî bû Hecî ew nava ew kiribû. Bîrnebûn yanî nehatin ji bîrkirinê ya jî em neyên ji bîrkirinê. Mesajekî wengî tê de heye. Ê me jî got temam zaten Hecî va îlanayê dayê. Yanî ew ne qerara grûbê giştike bû. Hecî zaten ew îlana dayê. Ew me li ser wî navî ew kir. Yani ji hêlekê de jî min êk ku em xwe ji bîr nekinî, ku em edebiyata xwe, edetê xwe, dîroka xwe ji bîr nekinî, berev kinî wa tiştana binivîsinî. Ê nava hat cih hezkirinê jî, nava hate girtinê bû merqekê. Kovara Bîrnebûnê di dîroka Kurdên Anatoliyê de roleka gelek mezin lîst. Kurdên Anatoliyê navîn bi dune dane naskirin, bi ya min yani. Çar parçe Kurdistanê rewşenbîrên li ser Kurda lêkolînan dikin ya Ewropî jî nav da, ya Tirk jî nav da. Wana gelek agahdarî ji Kovara Bîrnebûnê girtine. Bîrnebûnê ji bo wê jiyana devkî ya Kurdên Anatoliyê aniye ser kaxizê kirî nivîs, arşîvek çêkirî. Tabî salekê tiştek derneket. Îlan derket. Dergî derneket. İşte me pirs kir em jî bi Nûh, Muzaffer çend heval din va me got em çend sal berî wê em li hev civiyan me got em ji bo vê belgê tişkî çêkin. 1991 bû çi bû. Îlan 1996 de derket. Tiştik derneket. Dû min hevala geriya min got ya em bên ba hev yanî ka Em ê çi bikin? İşte her kesî ban nas xwe kir êk vî îşî işte alaqadar. Heta hîn kes hatin me qe nas nedikir. Karekî baş jî kirin. Bi ser vê de tabî wî di ber wê jî ew kitaba min jî derket û wê jî tenkî eleqe çêkirin. Giranî bi tirkî bû sifte, pêde pêde kurdî jî lê zêde bû kurmancî. Rojek hat, demek hat me û em giştî bi kurmancî binivîsin. Him ma kadrok çêbibe. Kesek bi kurmancî dinivîsînin zêde bibin. Heta wê re jî sax bin heval dost ew bîr nebûn çap dibe tê. 1096 da me civîna xwe çêkir li Duisburgê bajarê ku ez dimînim li Almanya me îlan kir. Me civînê xwe piranî ji li wê derê çêkirûn û li Wetzlarê çêkir. Û hêjmara yekê jî dîsa hevalek hatûn ji Qirşerê hûn Wahîd Turan. Wî li Wetzlarê hevalkî xwe ew dîzayner Dîzayna nivîsa kovarê jî wî çêkir. Me li wê derê matbaa jî dî û da çapê. Hejmara yekemîn 1997 li Merdê li bîstêkê Newrozê li Almanya li Kölnê me bela kirî, me çap kirî, me belav kirî. Heta îro sê meha carekê her dem wek periyotîk me derxistî heta îro em hatinî. Û hejmara duduya de jî li Xwedanê apekê Elî Çîfçî ji gundê Kelehsan wî bîstî û wî telefon kir ji me re. Ji min bi wî re deng kir, me got em şa bûn tabî. Ew hat, em bi wî ve tev çûn wê derê. Me heta wê hingê civînê xwe bi tirkî dikir. Elî hat got wele na em kovarek kurdî çêkin, em civînê xwe bi tirkî dikin ku gere civînê me bi kurmancî be. Yanî bi Elî me dest bi kurmanciyê kir. Yanî nivîsînkî kurmancî ew me nedizanî yanî. Nivîsandin nedizanî, tiştik nedizanî. Û me kovar wê hingê dayna Elî di hêjmara duduya de û ez tehmîn dikim çap hêndî li Îsveçê di matbaa wî de çêbû. Wê şûnva jî tabî pir kes hatin çûn. Li ser sedî, sedî pêncê kesî di kovarê de nivîs nivîsandin, hîn jî dinivîsînin. Aliyê din de bîrnebûn çima îxtiyac bû çima derket ez ser wê tengê agatorê bidim. 1994 a em çend hevalên li Anatolê navîn me li Cihanbêliyê û li Quliyê me çend civîn çêkirin me hevdi dîtinek çêkir me got em kovarekê an jî bultenekê ji bo Kurdên Anatolê navîn derxin. Wek qet xebera me wekî din ji kesî tune ye. Me got em ê herin cem zana, rewşenbîr, kesayetên nav Kurdên Anatolê de hatin naskirin de. Em ê va înformasyona xwe, daxwaza xwe bi wa gînin ka ew çi difikirin. Komek çê bibe em ê gavekê bavêjin. Tê tabî hatin çûyîna Tirkiyê pir bi zehmet bû. Me bi bawula dianîn. Yanî me du bawul piranî min û malbata xwe ve me dianîn û li vê derê jî wê hingê li Polatliyê mesela kitaba ew ke bû a Behram. Me li wê derê mesela didat dan 80 70 kowar carkê de diçû. Me kowar heta na me 97 îşte yanî gelek sal in. Me derxist em heta îro hatin. Me li ser Kurdên Anatolî navîn, ziman, dîrok, wêje, çîrok, zargotin, hekat, stran, stranên şîna, ye dila, ye qehremaniyê. Hevala nivîsandin. Bi rastî gelek nivîs dihatin. Yani birden bin rolekî pozîtîftir zê hem ekîbek peyda bû, nivîskar peyda bûn. Tê de me qala kultura Kurdên Anatoliyê, jiyana wan, dîroka wan di wir de nivîsandiye. Ji wê hêlê de bîrnebûn ji bo min, ji bo pir kesê din jî karekî qudsî ye yanî karekî bê emsal e yanî. Em heta îro em hatinî, me ji bo dîroka nivîskariyê kovara Bîrnebûnê cikî taybet girt. Yanî me me bixe bixe digot îşte em ê Qonya, Anqere, Qulu, Cîhan Beylî em ê dor va derna re çax binî lê me mês kir kî deryaka mezin e, kurdên me gelek zêde ne, Axsaray, Qiriqqale, Qirşehîr, em hîn paşta çûn em berva Çanqir, Yozgat, herem gelek mezin e. Me nivîse cuda cuda, me belge, belge dîrokî, werger, wergerên edebiyata Ewropî, gerokên Ewropî, arşîvên Osmaniya me vana wergerandin. Di berê nivîsên siyasî jî hin tê de hebûn. Ew tirkî jî tê de hebûn, ew jî tê de hebûn. Pê de pê de kurdî lê zêde bû, paşê tûm bû kurdî. Tiştê siyasî me zêde nedikirê. Edebiyat e, dîrok e, huner e, çêrok in. Tiştê veng ew a him kovarê Zekî dike pir cara jî na mesela ez bi xwe pir cara êdin vergera çêdikim. Yani ji zimanê Almanî verdigerînim Kurdî di bîrne min de çap dikim. Em binê nivîskarê Almanê meşhûr mesela Emina Goethe, Emina Heinrich Böll, Nobel Edebiyat Ödül sandiye, Franz Kafka. Ji wana verdigerînim, verdigerînime Kurdî. Mesela niha vê dawiyê jî gotinên Albert Einstein. Albert Einstein ne tenê Fîzîkçiyekî meşhûr e. Zanakî ew ke jî meşhûr e jî yanî zanyarî edebiyatî. Niha not niha gotinê wî hene bi almanî. Nêt kirim û ez ê vana vegerînim kurmancî bîrnebûne de çap bibin. Tesîra vê li ser rewşenbîr yan jî nivîskariya Kurd Anatol Navîn çawa bû? Gerek mere wê jî wê jî dibînin. Gelek kes siyat derketin bi Kurdî nivîsandin. Dema me dest bi kovarê kiribû, mesela min nivîsa xwe yekemîn min Tirkî nivîsand. Hetanî çend hejmar ji Tirkî bûn. Lê di di wextê de, di demê de dem hat kî me dev ji Tirkî berda, em ê din bi Kurmancî dinivîsînî. Mesela nav me de kek Nuh Ateş, kek Fikret Yildiz, Doktor Fikret Yildiz, ez, me roman nivîsandine pirtûkên me bi Kurdî ne. Mem Xelîkan mesela du pirtûkê xwe Kurmancî ne, du pirtûkên helbesta ne. Ew kadroyê me yê destpêkê de bi bîrnebûn re heta îro hatinî ji makale nivîsandin ya jî lêkolîn nivîsandinê me em derbasa nivîsandina pirtûkan bûne. Çend hevalê din jî hene. Yani işte hevalê me, hevalê me ser gundê xwe mesela pirtûk nivîsandine. Mesela hevalê me hene helbesta dinivîsînin. Hevalê me hene strana dinivîsînin. Hevalê me hene lêkolîna dikin. Ji bo rojnamevan hene alîkarî ji me dixwazin nivîsên xwe bi arşîvên bîrnebûnê dewlemend dikin. Niha 100% temama ne heme ama 100% bi kurmancî Şêx Bizinkî, Zazakî jî heyî yani Dimilkî, Kurdê Aksarayê, Şêx Bizinê me Şêx Bizinkî. Yani cî dide her kesî. Heta niha qasî 6500 belg çap bûne. Yani wek ansiklopediyek. Çi bigere di wir de heye ema ama. Yani em tabi tiştê nû jî hû dikin ama yani ji bo her kesî qaynaxek e. Wek ansiklopedî li her derê me niha wek PDF jî kirî înternetê. Kê xwestî dikare dakeve bê pere. Ji wir înformasyonê xwe hilgirin. Tabî hînik qaynaxê didin, yanî navê bîrnebûnê bidin e baş be. Yanî me ji va ji bîrnebûnê hilgirtî. Hînik jî nakin, heta li gor xwe çex dikin filan. Ew tiştekî ne baş e. Ama dîsa jî eger xizmeta vî miletî kulturî dike em baş dibînin. Ciwan. Ciwanên lêkolînwan fêde dibînin ji kovara Bîrnebûnê, akademîsyen li Tirkiyê fêde jê dibînin, rewşenbîrên Kurda jê fêde dibînin. Ez bawer dikim bi ya min rola ji zimanê devkî derbasa nivîskariyê, nivîsandinê Em bi ser ketin. Belkî me her tiştek nenivîsand, belkî me em negihiştin her heremê. Lê me ek arşîvek çêkir. Ji bo arşîvê Bîrnebûn gelek dewlemend e. Baweriya min ew e pêşerojê de ciwanên min ê wek we niha dinyaka dîjîtalê ye. Vî karî li ser medya sosyal, dîjîtalebûna medyayê hîn pêş de bibin. Vî karî ji ser milê me bigirin, ewna jî bi sîstemeka nû, bi înformasyonên nû, Ya xe pêş de bibin, em jî piştgiriyê bidin wan. Ez nizanim tabî em ê hîn çend sala, çend hejmara kuara Bîrnebûnê çap û belav bikin. Ez wê nizanim. Heta çûyî jî dera çûyî em ê herin em ê çap û belav bikin. Vana ek jê hezkirî pir bûn. Ji wana re bû Kurdên Anadolê re bû sembolek yanê em jî henê. Şîvê me jî yani devokê me jî êdin tên nivîsandinê. Bê îdentîta wan çêbû yani jê hez kirin. Destek dan heta wan pir jî teva me bûn wana nivîsin. Ew nebin jî yani ew ekîba ki çêbûyî dest jê berneda yani me tiştê siyasî nedinivîsand. Tiştê siyasî e însana paşê ji hev dûr ket jî yani ji hev veqetin. Me neweng bû mesaj rind bû ek dixwînî zêde bûn ek dinivîsinî zêde bû. Yani ji edebiyata ji dîroka Kurdên Anatolê re tiştekî qudsî ye yani bîr nebûn.